Vexwestina cenabê Serok Mesûd ji qîbel Serokê Wîlayat Mutehîde li Amrîkîye de serketinek mezin ji qediya Kurdî ne tenê ê Kurdê Iraqê ê seranserî Rojhilata Navîn. Ew vexwestin wextê tê û pêkanîna wê erêkirin ji qîbel cenabê Serok Mesûd cihê serbilindayiyê em wilo bahwer in tiştê bi xwe re bibê daxwazê miletê me timam ye û berpêdana ku mafê miletê Kurd bi cih bibê wek ê xelkên dî di welatê Rojhilata Navîn de. Di vê na de cihê teqdîrê ye ku îro em bibêjin Serok Mesûd rêvebiriya karekî ne hindik ji miletê Kurd tevayî re dike. Serdana cenabê Serokê Herêm Kak Mesûd di qonaxek gelkî giring û hesas de tê. Çûna wî meztirîn dewlet li dîgê bi di vê wextê de hêviyê mezin li ser tên girêdan. Kurd jî li cenabê Serok dinerin wek rêberekî netewî ne wek serekê herêmekê yan serekê partîkê yan lê dinerin ku dikare di vê qonaxê de rolek mezin bilîze, rolek ku karibe ji miletê xwe re vî miletê bindest hinek mafê wî bi dest xe, hinek zor û zulm ji ser kêm bike. Ziyara Serok Mesûd li Amerîka di baweriya me de ziyarek gelekî muhim e, di wextek gelekî lawaz de tê. Carekê êrîşên DAIŞ li ser Kurdistanê hîna berdewam e û şerê Kurda dijê tîrorê berdewam e, gelekî giring e di vî warî de. Mujtemeyê dewlî li kêleka gelê Kurd bisekine di vê rewşa han de. Bi qasî Kurd îro dewrak muhim dilîzin di bergiriya ber welatê xwe de û dijî tundrewa û DAIŞ û hevalbendê xwe. Hew qasî jî ehemiyeta ziyareta serok tê di vî wextî de. Çimkî ziyareta serok dibe wek diplomasiyeta Kurdistanê gişî. Ji ber vê jî em dibînin tetîmek îlamî hebû ji gelek qenewatê ê ku ne xêrxwaz tetîmek îlamî li ser dikirin. Tiştekî gelkî cihê şehnaziyê li cem gelê Kurd Nexasim ku serok tiştê ku dixwaze weke çawa gelê Kurd bi tevayiya xwe dixwaze awa serxwebûna Kurdistanê. Lê li cem me em dibînin heger zirûfê dewlî ne gerekî arîkar in, ez dibêjim gerek ya kêmayî konfederalî be ji ber ku ew mafê cudabûnê di wextekî dî de wê çêbibe.